از عفدال زینکی ما شاعر دنه شالور عرده ما از دنگبیج طهار خان کردی ما از بلبل بر پر روژه میره کی چه سوار حسب گوگرچینه ناوی حسبی گوگرچینه عاشق پل گله ما عفدال زینکی کیه گلو؟ به هرگلی کرم کن عفدال زینکی به گوتنا یاشار کمال هومروس کردان لگوری هنه کانجی شاخ دنگبیجان به قول هن کسان جی شعار سرحده عفدال دنگبیج سرملی محمد پاشا باوی تمو سوار گوگرچین و دوستین قلنگین بریندار بو tam ne zelale beka Abdal Zeyniki kenge judayik buye. Li di salên 1980 da li gundê Cemal Verdiya Agri hatiye dinyayê. Abdal Zeyniki kurê Mustafa Hesenê Silêmanê. Di sê saliya xwe da bavê wî dimre, diya wî Zeynê wî mezin dike, ji ber vê yekê jî bi navê diya xwe tê nasîn. Abdal di zarokatiya xwe da heyranê dar û beran, ter û turudan û xwezayê bû. Guh dida dengê avê û çivîkan ji hevaltiya tabiatê pir hez dikir. Abdalê Zeynekê di sî saliya xwe da xewneke dibîne. Ev xewn jiyana wî dibe ber bi qonaqeke din ve. Di xewnê da dibîne ku dünya serobin û dibe û ev xewn Abdal dibereşîne. Abdal dema ku ji xewê şiyar dibe û qala xewna xwe dike, Rûspiyên gund jê ra dibêjin, xewna te delaleta dengbêjiyê ye. Abdal piştê 6 mehan baş dibe. Destên xwe dibe guhên xwe û bi awazeke heta niha kes negotiye kilaman dibêje. Wî li ser zozanên Serhedê ra li ser xwezayê li ser teyr û tulûran kilam gotin. Dengê Abdal li ser çiyayê Sîpanê xelatê olan dide. Êdî bû dengbêjeke bê hempa. Li seranserê herêma Serhedê wek Abdalê Zeynekê de hat naskirin. Piştê sal û zemanan Abdal ber bi Erzurumê ve diçe û li gund û gundikên Erzurumê digere. Li Serhedê kesekî ku navê Abdal nebihîstibe tune bû. Biçiya ku derê xelqê wir gelek qedrê wî digirt. Di çil saliya xwe da dibe dengbêjeke wisa mezin ku tu dengbêj nikare zora wî bibe. Dengbêjeke bi navê Gulêya Sürmelî Mehmed Paşaya bû. Gulê keça kevşeyê Ermeniyan bû. Heta wê rojê tu dengbêjekî zora wî nebiribû. Wê sond xwaribû di kîjan pêşbaziyê da kîjan dengbêj zora wê bibe, ew ê bûyra bizewce. Li ser vê yekê Abdalê Zeynekê ji bo pêra bikeve pêşbaziyê diçe gundê Xemûrê. Sê şev û sê rojan Abdal û Gulê davêjin berhev. Lê Abdal zora Gulê dibe. Li ser vê yekê Gulê dibêje, Abdal, ez li ser soza xwe me, eger tu jî qebûl bikî ez ê bi te re bizewicim. Lê şerteke min heye, ez nayêm ser dînê te. Ji wê rojê û pêve, begê Eleşkirê Sürmelî Mehmed Paşa Abdalê Zeynekê dide ba xwe. Ew Abdal wek dengbêjeke xwe, wek şair û zanê xwe qebûl dike. Piştê Abdal dibe dengbêjê Sürmelî Paşa, nav û dengê wî li gelek cîhan belav dibe. Piştê Sürmelî Paşa serê xwe dide Axasar, Abdal gelek li ber dikeve û kilama Paşa û avêt ser wî. Piştê mirina Paşa, êdî Abdal li Xemûrê namîne ve digere gundê xwe. Dema ku temo dibe 8 salî çavên Abdal kor dibe û ava reş bi çavên wî ve tê. Ti hekîm û dixtor, mele û alim namînin ku diçin bawan, lê çavên wî baş nabin. Di dawiya emrê xwe da di nava feqîrî û xizaniyê da dijî Abdalê Zeynekê. Di 13 saliya xwe da wefat dike, gora dengbêjê mezin li gundê Mele Hesenê Agriyê ye.